Belê temaşevanên hêja karvadanên navxweyî her wiha ê derve ya beşdariya Beşar Esed di lûtkeya Komkara Erebî de vê mijarê em ê bigirin dest li gel Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorfê. Silav bo te kekê Ehmed. Kek Ehmed niha sal derbas bûn 12 sal. Piştî 12 sala Beşar Esed beşdarî lûtkeya Komkara Erebî bû. Gelo rewatî wergirt vêje ev salên ku hatibû dûrxistin niha jî yek ji beşdaran e. Nirxandina te bigirim. Silav û rêz ji te û ji hemû temaşevanê Kurdistan 24 re. Bi rastî hacetek erebî îro ji Beşar Esed re heye ji ber wilo Dengê min li min vedigere nizanim çima. Ji ber wilo ew dawa kirin ku beşdarî lotkaya Komkara Erebî bibe. Siûdiya Erebî îro dixwaze ku Ereba bicivîne. Ji ber ku Ereb 22 dewlet e bela dibe li ser çar grûpa. Û Siûdiya Erebî wek lîder xwe dibîne dewsa Mesrê berî 30-40 salî de. Îro rewşa Siûdiya Erebî xurt bûye ji aliyê ekonomî, ji aliyê kulturî û ji aliyê civakî û siyasî jî. Ew lihevhatina wê û Îranê hiştî ku mecal jêr vebe ku kare bi rengekî aşîtane Mişkilê erebî hel bike di heremê de. Çar grûpe henin di nav 22 dewleta. Grûpa Yekîtiya Xelîcê Erebî ew jî şeş dewlet in plus yan jî zaid Urdun û Misir pê re. Wekî din ew dewletê ku bi Îranê bi girêdanê Iraq û Sûrî û Libnan û Xezza û û Lîbya û Yemenê ew jî grûpak e, belakirî ye. Hemû bi Îranê bi girêdayînin. Ya çara ya sisiya em bêjin grûpa ku Mexrib û Cezair û Moritanya xisûsen di Moritanya de îro Exwan Mislimîn wê bi ser kevin di hilbijartinê nêzîk de. Vêca Siûdiyê dixwaze van grûpa bike yek û têxe nav bike qozik destê xwe de, di wê dema ku berî çend meha Amerîka û Ewropa yekîtiya xwe çêkirin dijî wan kesê ku dixwazin ku dewsa serkêşiya herema siyasî a cîhanî bike ku Amerîka yek qutbe wê nade. Di îro de ne lotka erebî Komkara Erebî tenê heye li Horîşîma heft dewletê heyî bi hêz û serhêz ê sînaî civînik wê jî heye ji bo tedbîrna ji bo Çînê bistînin. Vêca yanî Ewropa, Rojhilata Navîn û Başûr û Başûrî û Rojhilata em bêjin Asya li wê dekê. Ev dixwaze ku li ser yek tayî bimeşin, Siûdiyê dixwaze xwe pêk bişî yanî xwe pê ve bigihîne ji ber wê yekê tensîq di bîr û baweriya me bi Amerîkiya re kiriye ku Beşar Esed bîne û vê pirsê jê bike. Gelo tu Ereb e, tu welatê Ereba re ye yan tu Îranî ye? Heger bêje ez Ereb im, divê eleqeta xwe bi Amerîkiya re xweş bike ji bo ku em kare avayê prosesa avayê di Sûriyê de dest pê bikin ji ber ku em ji qanûnê Qeyser û ê Pentagonê ê Amerîkî ê cizeyê xelas bin. Yana jê em nikarin ne avayê çêbikin û ne ti penaberê ku li Libnanê û li Urdunê û li û li hewl li Tirkiyeyê derbasî Sûrî bikin. Bi riza xwe kes nayê wilo. Ev xwendina min bi lez yanî li ser hatina nîzamê Sûrî teban mucrim e wêne sefqatê siyasî li exlaq napirse kak Cemal. Yanî ango ev yek tê wê wateyê kek Ehmed ku şekirekî didine destê destê Beşar Esed. Lê di rastiyê de dixwazin sekna wî zelal bikin û. Ew biryarên ku asta navdewletî de ji bo Sûriye hatine wergirtin pê bidine qebûlkirin? Wisa dinirxînî? Siûdiya Erebî û Lotka Erebî dixwazin bêjin Beşar El Esed ti fêde ji kongrên 20 û nizabê çend kongir di Astana çêbû ti fêde negiha Sûriya. Ana em dixwazin yanî fêdakê bige miletê Sûrî lihevhatinekê çêbikin di navbeniya erda Sûrî de. Navbeniya milet û bi xwe bi xwe û bi nîzam re hinek ev jî tenazulê jêr bikin. Tebî nîzam ne amade ye ji ti tenazula. Lê du pirsê sereke henin armanc jê yek jê ku destê Sûrî ji Îranê veqetînin, di do destê wê û dirêjbûna wê ku muxederata di riya Urdunê û Siûdiyê û Tirkî û bişîne Ewropa û cîhanê gişî wê jî qut bikin. Tê bîra we berî çend heftiya li muheribekî ji bazirganekî hey mezin yekî ji aliyê Der'a yekî Enizî bû kuştin ew zarokî wî gişt. Bes bi balafirê Urdunî û koordinasyon nîzamê Sûrî da wan. Ango Kekê Ehmed, Kekê Ehmed dixwazim wê yekê em bînin ziman. Nuha Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê bangeşkirina bangewaziya Beşar Esed wekî xelatekê ji alî Konkara Erebî ve bi nav dikin, dibêjin ku hatina wî di rastiyê de weke hatinêya Îranê ye jî. Gelo xwendineke xelet ya opozisyona Sûrî ji rewşê re heye? Tu çawa dibîne? Belê, opozisyona Sûrî ji roja ewil de siyaseta xwe şaş resimandî û ti siyaseteke durist û cidî ji bo miletê Sûrî nehatiye lidarxistin. Temamen bûn ticarê herbê, qerara Sûrî teslîmî Erdogan kirin û Tirkiye û her wiha bê biryar man û belawela bûn û yanî esker meskerê ku hatin murtezeqa çûn Lîbya çûn Azerbaycanê çûn hemû devera şandin ji bo pera. Ev qediya Sûrî ji wan re ne muhim e. Tenê dijî Kurda bûn di ewa xwe de. Heger siyasetek durist resim kiriba yekemîn problem ji Sûrî re pirsgirêta netewî ye û fireh hizbî û fireh em bê taifiyet. Ne ji nêzîk ne ji dûr nêzîkî vê meseleyê nebûnin û ji ber wilo ji destpêkê heta îro şaş in û netîceya şaşitiya xwe ana didin. Yanî ev alîk, aliyê di dua Beşar el Esed siyasetê dike. Siyaset ji yanî yekemîn serok cemhûr yê ku bi wirsetê, bi wirsetê necihî û bû serok û ev herba 12 sal jî berdewam kir û bi ser ket û berdewam mayê serok. Ji ber çi? Ji ber gelek sedema kak Cemal. Yek jê Yanî em ji bîr re nekin di bin îşrafa 2000 sala 2000 di bin îşrafa Madlîn de wezîr ji derve Albert em bêjin riayeta Madlîn Albright wirseta Beşar el Esed hat qebûlkirin. Hafiz Esed ji pêncê Hizêranê de Heta îro layê wî jî berdewam elaqatê wê bi Îsraîl re heye. Ez karim ew dîraseta Friedrich Hoff ê ku di Politico re di Aprîla 2022 16 17 lîqayê bi dizî navbeniya Beşar û bavê Beşar û Îsraîl çêbûye. Belê. Di do elaqata Beşar bi Amerîka re bi dizî Qut nebûye, ji ber ku Amerîka stratejîya wê ti carî bi dijminê xwe re xeta talî qut nake. Ew xet maye Beşar el Esed dijî Îxwan Muslimîn e û dijî muteterifê îslamî ye. Ev in esrarê elaqeta Beşar el Esed bi Rûsa re wek dewletek sirhêz. Yanî Rûsya hat ket dawe kir ku derbasî derbasî Sûriya bibe ji bo ku Rûsya bi Amerîka re muqayedakê bike. Bi Ukrayna bidin me û Sûriya ji xwe bibin. Taban Amerîkî qebûl nekin Kekê Ehmed di çerçoveya van nirxandinê te de em yanî pirsekî wisa tê. Gelo bicîhkirina, bicîhanîna biryara 2254 ya Neteweyên Yekgirtî dem nêzîk bûye an dûr keftiye? Bêguman hela siyasî heger Beşar el Esed qebûl bike şertê lotka Komkara Erebî yekemîn ew şert e ku bêje Heres Sewrî divê ji Iraqê ji ji Sûrî re derkeve, Hizbullah tu derkeve, tu Kaptagonê bisekinî. Ev şert şertê Amerîkiyan in. Weger tê bîr tê bîra we di di 2003 de nefsa şertê Colin Powell bû ji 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 Beşar el Esed. Wextê ku Iraq îhtîlal kirin û got Beşar el Esed bina Hizba Be'es cêwiyê we yê me xist dora we tê heger win irhabiya nesekinîn ê ku ji Sûrî tên cêşê Amerîkî li Iraqê dixin. Ev şert û merc îro eyna şert û mercê Amerîkî û ê ê ê lotka Erebî ji Beşar re heger vê pêk bîne û Beşar karibe pêk bîne wê hela siyasî ya Sûrî li gor di 2254 zed hudûra Kurda jî yanî wê îzafe bibe hudûra Kurda û îtîrafa bi wicûda Kurdî ya ku wilqas şer kirin û şehîd dan dijî irhaba duwelî ku bi ser ketin dijî DAIŞ û aramî û wekhevî di hundirê menatiqê ku Kurd îdare dikin pêk aniye. Ev modêl wê derbasî yanî hela siyasî Sûrî bibe bi qaweta Amerîka û hulefayê wê yên ku ser erdê. Belê. Spasiya te dikim Kekê Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Düsseldorf a Almanya li gel min bû. Ser çava gelekî bi xêrê ji we re jî.